Di nehê cotmeha 2019 an de, dewleta Tirk a dagirker bi awayekî hovane êrîşî bajarên Serêkaniyê û Girê Spî kir û piştî berxwedaneke bêhempa ew dagir kirin. Xelkên her du bajaran ji ber êrîş û topan neçar man ji malê xwe derkevin û berê xwe dan cihên bi ewle. Têkildarî vegera koçberan a bi ewle, koçberên ji Girê Spî yên di kampa Tile Semin a Eyn Îsayê de dimînin ji Rojava TV re axivîn. Koçberan anîn ziman ku dewleta Tirk bi dagirkirina bajarên me xwest me tune bike, lê me li ber xwe da û em ê heta vegera li ser xaka xwe têbikoşin. Bes hema me va gişkî derbas kir tek ku em di kerama xwe de îş bibin. Em sebî kerameta xwe ji wê derê derketin. Dewleta Tirkî dixwast ku me bi tune kê. Bes em hema me bi îradeta xwe, bi îradeta miletê xwe, bi îradeta quwetê xwe em tim hene. Di rastî em di kona de ne, bes hema em di vê derê bi kerameta xwe îş dibin. Kerametê me sergî rê ye. Tehdîdatê xwe hîn jî hene, tolî jî nê. Her tim jî tehdîd dike, bes hema em natirsin. Gelê Kurd kes jî natirsê. Şemal Şerq Sûriye bi kamilê xwe natirsê. Lema çir ra gişkî destê xwe dane hevdîye. Kurdê xwe, Erebê xwe, Siryanê xwe, Ermenê xwe gî dest dane hevdîye. Her wiha koçberan diyar kirin ku vegera wan a bi ewle li ser xaka wan bi derketina dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve girêdayî ye. Hêvî gelekî mezin e û em pir bi coşekî mezin bi hezkirin me got yanî înşela ji vir heya serî salê bê vegerekî me ilem çêbêye û teban veger jî çêbêye veger jî bi qeweta me bi hêza me em bêjin bi hevalê mê ku li cebha disekinin heya deqê niha rastî jî em wan re em tum di hev de bi hev re em di ewê de ne tewasul de ne. Yanî ew jî bi coş in, bi hêz in û teban coşa ku wan hîn daha bêtir wan hêz dike em in wek civak em wan qewet dikin û dîsa jî çi wext jî gerek bû em bi hêza xwe re ne, em bi hevalê xwe re ne. Naveroka xaleke Peymana Dehê Adarê ku ji aliyê Qesedê û Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê ve hatiye îmzekirin jî vegera ewleya koçberan bû. Lê mixabin heya niha xalên vê peymanê û di nav de vegera koçberan pêk nehatiye.